Xwişk û birayên ezîz û hêja û berketî, ez îro dixwazim bûyereke ku di tarîxa nêzîk a Cizîrê de qewimî pêşkêşî we bikim, ji we re bêjim. Tahirê Berber û Dadgerê Cizîrê. Tahirê Berber ku di nav gel de wek Tayrû dihate nasîn, yek ji wan berberan bû ku di sûka Cizîra Bûtanê de dikanoviya berberiyê hebû, tê de karê berberiyê dikir. Rojekê Tayrûyê rehmetî piştî ku ser û rihê mişteriyê xwe diqusîne, Ew ava ku ji ber qusandina rihê wî zêde mabû dirijîne ber devê dikana xwe. Ew av di ber deriyê dikanê de gûlkê çêdike. Dadgerê Cizîrê jî Tinobê jî tam di wê demê de di ber deriyê dikanê re derbas dibe. Lingê wî dikeve nava wê gûlka avê. Deling û pantorê wî dilewite. Dadgerê Cizîrê bid û lingê wî bikeve nav wê ovê de û bilewite. Her wekî ew li ser sûc de girtibe, tovilê gozê teyrû dike û sedema rijandina ovê ya li ber devê dikanê bi awayekî tund dijwar jê pirsiyar dike. Li ser serê wî dixwire û nîşanê wî dide ku Ew ji ber vê bûyerê gelek hêrs bûye, aciz bûye. Tayîroyê Belengoz jî li gorî hêza xwe û bi xwesê ku zimanê wî geriyo bersiva wî dide û dixwaze vê bûyerê bi awayekî sivik li ser xwe derbas bike. Bes dadgerê min û te qet û qet wekî Tayîro hizir nake. Ji wir cihê dibe diçe lê belê çi çûyîn? Di ber çûyîna xwe de weke bêje em ê hevdu bibînîn serê xwe li Tayrû dihejîne. Piştî du saetan du polîs li ber dikana Tayrû diyar dibin. Tayrû her çiqas ev hizir nedikir ku wê bûyer bigihîje vê radeyê jî lê vê nehizirkirina wî destê wî ji kelemçeyê xilas nake. Mad û mirûçê polîsan welê kiribû ku heçku keştiya wan, gemiya wan di Behra Reş de, Karadenîzê de qulibî bin. Tayrû cesaret nedikir li rûyê wan binêre. Erê, Tayrû êdî bertawan bû, saniq bû. Tawaneke yanî sûceke zor mezin kiribû Tayrû. Av rijandibû ber deriyê dikana xwe. Av, av lo av, av qeyo rijandinê bû. Erê Tayrû di peşberê dadgerî de bû ber tawanê tawaneke ku cezayê wî di qanûna cezayê ya Tirk de nebû. Dadger ji ber ku tûla xwe jê distand gelek kêfxweş bû. Car caran pişta xwe dida por kursiyê xwe û xwe paş de dida, car caran jî xwe pêş de dida. Ev helwesta wî nîşaneya kêfxweşiya wî bû. Tayro û dadgerî di rewşa wan de em ê bihêlin û werin ser mesela berberên dî yên Cizîrî ka dema wan ev bûyer seh kirin çi reaksiyon nîşan dan. Berberên Cizîrê dema ev bûyer seh dikin, Gelek eciz dibin û ji bo ku rewşê binirxînin bi zû zû xeberê ji hev re dişînin û gotin di cî de be wek rewşa awarte yanî olağanüstü hal îlan bikin di dikanekê de dicivin. Piştî gotûbêjên dûv dirêj biryareke gelek tund digirin. Di vê biryara ku li hemberî hewldana dadgerî weke bertek hatibû girtin de dihate destnîşankirin ku hetanî doza Tayîr û Cihûlê ranebe hemû berberên Cizîrê dê dikanên xwe venekin û dê dadgerî protesto bikin. Ev biryara ku gelek tund bû tavilê Kete mer'iyetê û derobe hatin xwarê. Êdî dikanên berberan girtî bûn. Vê biryarê, vê qerarê bandoreke neyînî li xelkê hemûyê nexwasim li tebeqeya elît û bîroqratê kir. Piştî ku dadger ji biryara berberan agahdar dibe, hemleyek dî dike û di derbarê hemû berberên Cizîrê de dozê vedike, dawê vedike. Cengo di navbera berberan û dadger de her ku diçû sortir dibû. Xelkê jî ev rewş hem bi xemgînî hem bi qasî wê jî meraq dişopand. Li Cizîrê dikanên berberan venedibûn, xeber di demeke kurt de li Cizîrê belav dibe. Civcivek dikeve nav xelkê. Milet bi vê xeberê radibe û rûdine. Her kesî li gorî xwe bûyer şîrove dikir. Ekserê gel piştgirî didan berberan, lewra çawe jî berberan xelkê temsîl dikir. Dadgerê jî dewlet. Xelkê Cizîrê berê û pêşde li hemberî helwestên neyînî yê raredarên dewletê de piştgirî didane hev. Ji ber ji ber wê çendê xelkê Cizîrê di rewşên bi vî rengî de bi hestiyarî tevdigeriyan. Pênc-şeş roj di ser bûyerê de derbas dibe, her çiqas vê bûyerê bandorek neyînî li xelkê hemûyê kiribe jî lê ya herî sosret û ecêb û herî balkêş rewşa dadger bi xwe bû. Lewra Tunûbî jî dadgerê reben nedizaniya rêya xwe kur bike. Her tim li cem berberan rêya xwe kur dikir. Ji ber ku dikanên berberan jî girtibûn, rihê dadger dirêj bibû, dirêj bibû. Ewqas ku êdî şerm dikir derketibû pêşberî xelkê. Di eslê xwe de dadger bi heft bavê xwe ve poşman bibû, lê nedikarî bi şûnde govan bavêje. Lewra nedizanî wê rewş bigihêje vê astê. Heke zanibûya di serî de tiştek hûrê nedikir. Di dawiyê de hin kesên ku hem di nav gel de hem jî li cem rayedarên dewletê cihê gotina wan heyî ketin navbera dadger û berberan de. Hewldanên ji bo aştiyê çêbûn, piştî ku hat û çûn zêde bûn, wan hewldanan encam da, li ser xaleke hevbeş aştî pêk hat. Li gorî vê xalê wê cezayeke sembolîk ji berberan re were birîn. Wê ew ceza jî rojekê hebs be. Erê, berberên Cizîrê hemû bi hev re dê di meha pêşiya wan de rojekê herin hebsê de. Berberan jî ev biryar qebûl kir, xelkê jî nefesek rehet stand. Tarîxa wê roja ku berber têkevin girtîgehê hate diyarkirin û bo berberan hate teblîxkirin. Dadger li cem xwe digot, Ev ê wê roja ku berber herin girtîgehê de wê li ber deriyê wê bisekine û wê bibe şahidê ketina berberan a girtîgehê. Bi vî rengî wê xwe qure bike û wê nîşanî wan bide ku wî tola xwe ji wan standiye. Lê belê xweya wî ji ji biryara berberan nebû. Nedizanî ku berberan jî li hemberî wî de çi komployek amade kirine. Berberan biryareke hûrê girtibû. Hêj berî ku ew têkevin girtîgehê rojekê wê her cûr xwarin, ji îk û keriyan bigire hetanî epraq û dolmeyan, ji birinc û birinzerê bigire hetanî qursik û qîme û perdepîlavê, cûr be cûr fêkî, digel wan hemûyan jî saz û ûd û tembûrên xwe wê bi xwe re bibin. Adeta di vê rojê bo xwe bikin rojeke şahiyê. Ew roj xwet, sibehê hê zû dadger li ber deriyê girtîgehê rûniştiye, li benda berberan sekiniye. Daketina wan a girtîgehê bi çavê xwe bibîne, da ew roj jê re bibe rojeke dîrokî ku dema di pêşerojê de ew bîreweriyên xwe, xatirayên xwe binivîsîne, vê bûyerê bi tîpên girdek bide ber pênûsê û ji xwînerên xwe re bide diyar kirin ku wî di welatê kurdan de çi bi serê wan aniye. Lê wek pêşiyên kurdan gotî ya dila nayê mila, erê tişta ku hiş û aqilê wî ji serê dadgerî derxîne pêk hat. Ev jî çi ye? Wiha qerebalixek ji wê ve têt. Ev ne berberên me ne. Belê, belê, ev ew bi xwe ne. Ê boş e lê ew tiştê ku di destê wan de hey, hele yên di ber milê wan de çi ne? Wah, ev çi tiqetiq e? Lawo ma kesên têkevin girtîgehê ne divê melûl bin, zelûl bin. Qerebalix nêzîk dibe. Te digot qey govenda dîlanê ye û dawetî zaveyê dibin serşûyê. Dengê besteyên ku berberan bi hev re qîr kiribûnê ji xweber reqsa mirovî dianîn. Hêjî re latêwo, hêjî re latêwo, serdestê yorêwo, qumrîkê ez rûmî me, lê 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 hinê, xwestî me xwestî me, ew milkê kurdan te xêr û bêr e, kejê tu kejî, eman eman şikirayê, Were were Esmer Xan di ber wan besteyan de yekî bi wî dengê xwe yê zelal qêr kir strana Şêxê Dînê. Şêxê Dînê min yarî kir te yarî kir. Van stran û besteyan ku ji dil û cergê berberan derdibû di birca belek de ûlan dida û giyanê Bedirxanê bextreş şa dikir. Erê berberên me ku digel xizm û hezkerên xwe qerebolexek zêde çêkiribûn, gihiştin ber deriyê girtîgehê. Dadgerê min û te ji ecz û hêrso êdî hizra wî ketibû li ser laşê wî û ditirsiya ku dilê wî yanî qelbê wî raweste. Hêdî hêdî lave ji Xwedê dikir û digot, Rebbê min heke ez mirim termê min li vir nemîne. Çavê dadgerî zîq li berberan bû, li xwarina wan ya xweş bû, li eprax û dolmeyan bû, li perdepêlav û birinc û qezetmeyan bû, li kade û kulîçeyan bû, li tirhê şax û hevlerên bû, li karçikên çiya bû. Hela ya yekcar dibû sedema helandina wî ew saz û tembûra li ber milê wan bû. Dadgerî berê xwe da berberan. Gelê berberan, hûn hatine hefsê ne welê? Belê dadgerê birêz em hatine têkevin hefsê. Bi rastî hûn hatine têkevin hefsê? Erê bi eniya te kim em hatine têkevin hefsê. Baş e lê ez dibêm qey hûn xelet hatine. Gerek hûn çûbûna Mîr Hesen. Mîr Hesen cihê seyran û seyrangeha xelkê Cizîrê Botanê ye. Bi vî awayî dîsa em guhayîn dawiya bernameya xwe hetanî bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we.